Belê yanî weke Rêveberiya Meclisa Xweser ya Şingalê ji bo van êrîşê heke hatîne ser Şingalê her cihekî heke ez bêjim destek dayîn em ji dil û can wan spas dikin û berxwedaniya wan em pîrozî dikin û destekdayîna wan Şingalê re. Rastî yanî mesel ez bêjim niha her cihî de lazimiyeka wastînekê heye beramberî zilmê çi carî jî ez bêjim serê xwe netewînin. Çi zilmê li kî derê bê karibin mesel destek bidin. Ji ber heker niha pêvajoyek her nihanekî em tê re derbas dibin. Heke îro Şingal e sibe li Mexmûr jî ji xwe wisa niye, ez bijim di Rojava jî wisa niye, wê di Başûrê Kurdistan jî wê wisa nebe. Weke heleqekê ev çend cî himi ez bijim pêk ve digirêdayîne. Destekdayîna ez bijim bi vî şiklî heker destek bidin ew rêgirtina li ber heke ev êrîşê heger tên rêgirtina li ber wan êrîşê heger bê çend himicka ye. Heke rê nede îro karibe meselen li Silêmaniyê jî bê, çi ez bêjim Mexmûrê jî bê, çi dibêjim di Rojava jî bê, çi di her cî dîtir jî bê, ev weke planeke wisa plankiriye heke her cî de wisanê dagirkeriyê çêbikin. Belê ez bêjim heke piştî fermanê jî hêza heger ava bûyî, ev li nêv milet de îrade ku heke li Şingalê heke ava bûyî jî kesê heke Pêşengtî girtin li vê îradeya a Şingalê heke hatiye avakirin. Em dibînin heke ew yanî çawa ez bêjim tên hedefgirtin. Êd heke ez bêjim wextê ê DAIŞ'ê de çayê heke DAIŞ êrîşanî ser Iraqê DAIŞ'ê li Şingalê de şikest. Şingalê de heke ez bêjim berxwedaniya wan Egîd û xweşmêr e. Êd heke heta niha nîkî ez bêjim gelek şehîd ketin. Weke ez bêjim hevalê me Seîd e, hevalê Zerdeşt e, hevalê Dijwar e, hevalê Mam Zekî ye, hevalê Dilşêr e, hevalê Egîd e. Yanî hege em mînakê wan bidin rastî jî xelas nabin ji Çiyayê Şingalê ji Egîda xelas nabe çi carî jî. Bi deha ez bêjim hevalê di me ê pêşeng şehîd ê xistin. Bi taybet yanî ez bêjim piştî fermanê di Şingalê de ew jî ji aliyê Tirka ve xwestin heke mesel vê îrada heke Şingalê de heke ava bûyî di şexsê pêşenga de îrada milet bikine tune. Weke heke me aniye ser ziman jî niha ev êrîşê heke ser Şingalê tên kirin jî wasî Belkî mesel xwe dike mesela tirk van êrîşa pêk tînin. Lê hema ne sûcbar ne tirk bi xwe ne. Ne tirk Tirkiye bi tinê ye jî ez bêjim. Ê heke Tirkiye bide defeandin, ê heke ez bêjim plansaziyê çê bikin ser van êrîşa jî Riyaseta Şerq El Ewsat e. Ji ber heke weke em zanin jî Tirkiye bi xwe jî tehalif NATO de ye. Çayeke tehalifekî NATO de be serbixwe nikare weke ey biryarê bide. Ê heke biryara wê ke bide ez bêjim Emrîka jî bê, Rûsya jî bê û her endamekî NATO bê ew çend min berpirsyarî vê yekê ne. Lê hema em bi hin yanî ser erdilwaqe yanî Tirkiya êrîş dike û Tirkiya mesel her tê şermezarkirin jî. Ekîd jî yanî heta ninkî talî jî ez bêjim Tirkiya bi xwe dijminê koka me ye, dijminê Kurd û Êzidiya ye. Dijminê kokê yanî her jî me ez bêjim fermanê êzîkesterê Êzidiya de hatîn ew bi xwe jî Tirkiya sebebê wê yekê. Tirkiya bi xwe jî meselen ew ferman pêk anîne. Lê ev tiştê heger niha nike tê kirin jî êrîşê heke niha têne kirin jî plansaziyeke navnetewî ye. Ez dikarim bêjim wê yanî ew plansazî jî bê ke Bê reya ez bêjim çi Emrîka bê çi Rûsya bê çi dewletê ê dîtir dibe Ewropa evê teke li tehalif NATO de çend min mişarkî vê yekê ne lê em dibînin bêdengiyeka geleka mezin e nihanekê tê re yanî derbas dibin her jî meselen weka heke ne yanî xwe nabînî weka xwe Weke pişt perdê de bimînin. Her jî weke Tirkiya pêş çava. Her jî meselen Tirkiya weke yanî xweya dibê ke ino Tirkiya bi tinê ye lê hema rastî ne ew e. Rastî ê heke nihankê her yekî tehalif NATO de ew çend berpirsyarî wê yekê ne heke nihankê tiştê êrîşê heke em tê re derbas bibin. Rastî yanî yeke niha em bêjin wextê heke bêhtir êrîş ser Şingalê zêde bûyîn. Li wextê ka kongira a meclisê ya çaremîn heger çêbûyî. Di wî wextî de heke min sez bêjim ev ji meha heft tê de bi taybet wî wextî de heke ev êrîş li ser Şingalê bêhtir bi şiklekî Bêhtir meselen çêbû ser Şingalê. Ew jî yanî di wê kongirê de ji ber heke biryarê gelekî xurt jî hatine danîn ji aliyê Meclisa Xweseriya Şingalê ve. Biryarê heke meselen hatin girtin herê esasî dibêjim çawa bêhtir yanî ev hikûmeta Iraqê re milê aliyê wê yê siyasî diplomasî bêhtir pêş biêxînin û çawa karibin yanî bi hev re meselen kar bikin. Bêhtir yanî ez bêjim ev tişt yanî derket holê û bêhtir meselen biryarê di xurt gelekî di wê kongirê de ez bêjim derketin. Lê me dît yanî piştî kongirê piştî ke meselen soz û biryara xwe ya heke em bêjin em çawa kar bikin, em çawa karibin rêxistina xwe mezin bikin, em çawa karibin nehî cotmehê bi taybet yanî bi wê berxwedaniya xwe Me vala derê xist. Yanî me nehêla meselen ser erdilwaqe'ê gelek gavêt xwe bihtir pêş de bavîjin. Ew yek kir heke tirseka geleka mezin ji tirka re çêbibe. Ew yek kir heke tirk wisanê bihesibîn heke planê di wan vala derdikevine, muameratê wan ê heke meselen êdî heke xilas nabin, lawaz dibine gelekî. Ew jî yanî hersa xwe wisanê dane xweyakirin bi şiklekî bêhtir êrîş kirin û êrîşê ser kê? Êrîşê bêhtir ser vanê pêşeng yanî yanî bêjim meselen tiştê heger çê dibe jî çend mijek nequta yanî çê heta wextê întîxabata ye wextê yeke nehî cotmehê wextê heger nihanîkê ez bêjim her êrîşêke heger çê jî bibe çend heme hedef yek plan e. Yek plane me ser hazirkirinê sala 2023 ne çawa me ser piştî tifaqîna Loza xelas bibe çawa karibin va ciye careka dîtir Tirki bi dest xwe ve bîne yanî hedefa wan ev e ji lê em dibihnin heke ev tiştê heger me ser çê jî bû bi taybet yanî piştî kongirê çawa ew êrîş wasî bêhtir dijwar bûn xasten yanî ez bêjim hevalê me Merwan Bedel Çawa ez bêjim hevserokê desteya rêveber rêhevalê me ê heke mesela me vêg re kar me daye meşandin kongirê de hat hilbijartin bi îrada milet ji ber şexsiyeteka wa sinekê weke hevalê Merwan kar bê wisa şexsiyeteka muhteref şexsiyeteka heke bêhtir milet wî guhdar dike bêhtir karê heke îrada milet bide temsîlkirin bêhtir karê heke mesela pêşeng bi pêşeng Ji milet re yanî her bi xwe fermandar jî bû li aliyê YBŞ'ê jî de. Şihingê di gorî lazimiya ji ber îhtiyacê heger lazim di qada medenî jî bê dudilî hat di karê Meclisa Xweseriyê jî de ez bêjim a desta rêveber bû hevserok tê de karî meselen kar bike lê hema şexsiyetekî wisanê dîm jî dijmin hesabê însanê di wisanê dike. Dîm jî dijmin însanê wisa nê hedefê digirê. Însanê heke xwedî îrade bin, însanê heke pêşengtiyê bikin, însanê heke zulmê qebûl nekin, însanê heke milet rêxistin bikin her ew însanê di me yanî ez bêjim hedefê digirin. Yanî ew heval dijwar ez bêjim hat hedefgirtin. Piştî kongirê hat hedefgirtin ev tiştekî heke mesel em bêjin ne tiştekî wisanê ê sehel e ji çaxeke insan wisanê sehel bînêye ser ziman jî rastî jî yanî tiştekî rixmî ino yanî ametin ji milet himî re tiştekî gelek gelekî jî î bi îş e jî heke insan qal bike ji ber şexsiyeteka wisanê bi îrada milet derket pêş ji ber şexsiyeteka wisanê Yanî weke wî jî anî ser ziman di gotinên xwe de hevalê Merwan, heke hal û malê xwe çend himjikî em ê bidin ji rêxistinê re. Heke lazim bû zarê xwe jî em ê bidinî. Her cî mesel gotina wî û her cî meselen axaftinê wî ser çawa ino em weke Meclisa Xweseriya Şingalê weke desta rêveber çawa karibin milet xwedî derkevin, çawa em karibin van muamera em vala derêxin. Rastî jî yanî rojane rojane plansaziyê me ser gorî wê yekê bû. Yê heke me dane meşandin. Çawa meselin em karibin. Karê xwe daha em xurt bikin ji ber heke em weka milet weka rêveberî jî li wê ferqê de ne. Ên wê ferqa wê yekê de ne ke mesel tiştê ke nihanekî em tê re derbas dibin ew zehmetiyê heke nihanekî em tê re derbas dibin xeteriyê di milet tê re derbas dibe çend xeteriyê di wî heyne di gorî wê yanî ji her tiştî re ez bêjim çavvekirî ne û ew siyaseta wan ya heke ser miletê me de ya heke her car berî miletê me dihate xapandin êdî yanî ser çavê milet vebûye ji vê siyasetê re yanî milet careka dîtir yanî vê siyaseta wan qebûl nake yanî mînakê di wê jî ev muzahiratê çalakiyê heke li meselê têne meşandin milet bêdeng nabe milet her dengê xwe dike. Mînakê di wê gelek in heke însan bêje lê hema pê çavê dinya û alemê ev pêşengê vî şiklî ez bêjim tên hedefgirtin. Yanî hedefgirtina van însana mana wê dixwazin yanî vê îrada miletekê sax bikine tune. Yanî tiştekî wiha neke jî bi taybet jî yanî em weke rêveberiya Meclisa Xweser a Şingalê jî heke Yanî windahiyeka geleka mezin bû weka em bên behs jî bikin lê çi carî jî ez bêjim ev şehadet bi vî şiklî jî çaxê heke heval Merwan bi xwe jî mesel daniye ser ziman çaxê heke projeyeka me a Meclisa Xweserî a Şingalê em dixwazin pêk bê milet her ji qetil'ama xelas bibe ne projeka kiçkoka projeka geleka mezin e. Projeka Wasinêkê heke milet ji bindestiyê xelas bibe, milet ji fermana xelas bibe, miqabilê wê jî wê bedelê giran wê hebin. Wê bedelê giran hebin, di gorî wê jî meselen hazirkirinê me ji wê yekê re hene. Yanî her însanekî ke bi dil û ruh û Wijdan heke tevlî bûyî şehadet aniye pê çavê xwe. Ji ber ketine wê ferqê de. Ketine wê ferqê de heke mesela xwedî derketina dewleta jî di vî tiştî de nîne. Êd heke dibêjin heke em dixwazin cunusayîd ji êzdiya re qebûl bibe ew çend miya wan tenê weke peyv maye. Milê pêkanînê de nîne. Yanî panzdeh dewleta ez bêjim weke îbade êzdiya ez bêjim cûnsayta êzdiya qebûl kir îtiraf bûn pê. Lê ser erdilwaqe çi heye? Ser erdilwaqe eksî wê yekê heye. Eksî wê yekê ev însanî ke îmza xwe avîtinê tê kem îbada êzdiya em yanî weke cûnsayt em qebûlê dikin yanî çin li aliyê dîtir çi dikin? Aliyê dîtir ew tiştê heger lazim ji Tirkiya re ji kî derê tê? Ew etatê Tirkiya ji kî derê tê? Ew çin alîkariyê dine Tirkiya û Tirkiya jî çi wê alîkariyê tê vê derê dagir dike. Yanî tê vê derê ez bêjim îhtîlalê dike, Şingal îhtîlalê dike. Ev çend him berdewamiya fermanê ye. Yanî ke niha nigê ez bêjim em bêjin ke Şingal ji fermanekê xilas bûbe tiştekî wasînekê nîne. Her cî bi hicete bi hicetê gelekî gelekî Bayix yanî çawa ez bêjim hiceta heke gelek hiceta digirin heke wan hiceta dixwazin mesel bêne Şingalê û Şingal dagir bikin dibêjin pkk di Şingalê heye. Ê çaxê heke em bêjin yanî meselen evê heger dibêjin pkk di Şingalê heye loma Şingal tê tehtîlal kirin. Yanî zên 2014 di bîra xwe naynin 2014 wextê heke ez bêjim bi hawara Êzidiya ve hatîn çaxê di wê derê ke pêşiya yanî DAIŞ'ê heke ez bêjim Iraq hemi pê nikarî di Şingalê de bi saya felsefa a Serok Apo bi saya şagirtê Serokatî ê heke berxwedanî kirîn Karîbû meselen Şingalê de ez bêjim ew bête şikênandin, DAIŞ bête şikênandin, diçin wan însane wan însane dikine hecet. Dibêjin ew hecet neheke niha nîkî em Şingal em dagir dikin. Lê miqabilî wê jî meselen waqeeke, waqeeke lê hima ew wî waqeê xwe de israr dikin heke meselen her jî vê gotinê dîm dubare dikin, vê gotinê her dîm dubare dikin, dibêjin wela hêzên neşer'î ne. Pkk di wê derê ye, pkk teror e. Yanî heger pkk li Şingalê de bayê tê, yanî me ew me ji xwe em ê pê perisî banê tê. Me ji xwe re girtibayê tê mesela tiştê herî miqedes, herî pîroz diba xwe. Ji ber em weke miletê êzidî miletekî wa sînekê ne, însanê tengaviya me ve, me ve hatî çi carî jî kî derê jî bê em wan însana em ji bîra nakin. Û her jî hurmeta xwe hetanekî talî em ê ji wan re dine nîşandan. Û her jî me parastina wan jî kin wextê heger lazim bû. Ji ber ew însan tengaviyê de hatin. Lê rastiyeke 2018 de çawa me ez bêjim tensîq bi hikûmeta Iraqê re çêbû. Meha çar ez bêjim yekî Nîsanê ew jî bi îtîfaqî ji Şingalê derketin. Çawa ez bêjim yanî wî wextî di wextê zehmet de hatin sinûr nas nekirin rastî. Çayeke miletê bindest çayeke zehmetiyekê re derbas bibe ew sinûra nas nakin û xwe sinûra din hetenkî wî miletî xelas bikin. Lê wextê heger lazimî jî çêbû wextê miletê Şingal bû xwedî îrade rêxistina wan tifaqa wan ava bû hîda hîda gotin temam hûn xwe bi xwe kêrî xwe werin. Ew jî bi îtîfaqî bi cêş re wisa nê derketin ji Şingalê. Yanî ev tiştekî ez bêjim ne tiştekî heke ji hikûmeta Iraqê re tiştekî nû ye. Lê miqabilî wê em dibihnin her hikûmet jî bêdengiya wê heye. Miqabilî vê jî hikûmeta Iraqê jî bêdeng e jê re. Rexmî heke mesela hikûmeta Iraqê zanê heke Hêzeke pkk di Şingalê de nîne. Rexmî wî tiştî me ser zanê jî û rexmî heger zanê tifaqê bûyê re ew bûye, hî jî beramberî van îşkence heke em weke miletê Êzidî tê re derbas dibin, ew jî bêdeng e jê re. Ev tişt vedigerihê kî derê? Ev tişt vedigerihê hikûmeta Iraqê çendî hate hilweşandin. Yanî em hemû zanin heke di her dewletê de Zeîfbûn çêdibe di her dewletê de carna meselen xesare heye û carna ez bêjim yanî siyaseta wê ne weke yek dîm tê temeşandin gorî îhtîyac gorî berjewendiya siyaseta wan tê tevxeyirandin. Bes siyade Iraqê siyade Iraqê hate hilweşandin ber bi hilweşandineka geleka mezin ve çi. Hikûmeta Iraqê wisanê bûye êdî miseyterê ser şebê xwe nake. Êdî miseyterê ser van van Ji vanê ji derve nake. Yanî ev ê ke ji derveyî Iraq ê heke mesel tên îhtîlalê dikin Şingalê, museyterê ser wan nake. Ne museyterê ser Tirka dike, ne museyterê ser Îraniya dike, ne jî museyterê ez bêjim ser her cînerê Iraqê nikare museyterê ser bike. Ew jî meselen ev yanî çi Îran be çi jî ez bêjim hikûmeta Tirka be vî feraxê vê valahiya heke heyî di Şingalê de îstixlalê dikin. Îstixlalê dikin tên ji xwe re sahê vekirî dibînin. Dibînin ke mesel hikûmet napeyivê çi jî dikin napeyivê helwesteka hikûmetê nîne helwesteka wan hişk beramberî wan nîne ew jî vî tiştî valahî dibînin tên derbasî yanî dibihnin ji xwe re sahetin me'reka. Sehetin Me'rekaye karin tê de her tiştî xwestin bi çi plansaziya wan be ji xwe re pêk bînin di vê derê li Şingalê de pêk bînin. Ew tişte dike heke mesel derbasî yanî ev siyaset ê dewletê dîtir gelekî li vê derê bêne meşandin. Yanî em ew bikin meselen PDK xwe ji vî tiştî jî meselen nequta. Niha PDK kar û barê heger niha nêkê dike jî li Iraqê de. Yanî em mînaka wê em bidin ji wextê întîxabata de. Wextê întîxabata de çaxê heke ez bêjim PDK întîxaba yanî elî esas bi ser ketin. Wisa nê xwe bi nav dikin heger bi ser ketin. Lê hema hî jî bi ser neketîn plansaziyek bû a dayêxistî bû ev tişt. Yanî çawa meselen PDK di van întîxabata de wisa nê esas bidikin bi rêd qanûnî ê ên derbasî Şingal bibin, ê çin derbasî Kerkûkê bibin. Yanî wisa hesab dikin heke milet îcab girtiya, milet tiştekî nabihîsê, milet siyaseta wan fîhm nake, tiştê wan xwest dikarin ke meselen di gorî xwe bikin. Lê bi wisa weke ez bêjim milet ji xwe re dikin weke derece û pê xwe bi ser têxin. Miletê çawa? Miletê bê îrade. Miletê heke ez bêjim bê îrade bê miletekî wasinêke sertewandî wan mileta ji xwe re wisanê ew dikin. Wan aliyê dîtir de ser dikevin. Aliyê heke mesela milet serê raneka ew wan cîha de ser dikevin. Lê ez bêjim ji nehî cotmehê de û hetanekî ez bêjim roja îro Şingal de ser neketine. Şingal de ji ber îrade Şingal de heye. Ji ber heke ez bêjim qewetê di me di Şingal de hene. Yê beşê heye, yê jişê heye, esayîşa me heye, ez bêjim meclisên me heyne, desta rêveber heye. Belê em bêjin hanik yanî rola PDK û Tirkî her du alî cêk nequtin. Yanî heman wextî de ez bêjim çaxê heke li Meclisa Xanesorê çaxê heke ez bêjim li wê dê qesfa teyarê çêbû aliyê Tirkiye. Wî wextî peyama heke Tirka dayî ku ma meqerekî î PKK'ê me li wê derê yanî Me li meqerekî pkk daye û tiştê heke ez bêjim peyama heke tirka dayî miqabilî wê pdk jî nefsa peyamê de. Yanî min dibihînin heke ez bêjim axaftina a tirka çi be axaftina pdk jî ew e. Her du alî jêk nequtine. Yanî tiştê heke tê meşandin yanî aliyê pdk ve Mistewayê Iraqê û her wiha sinekê mistewayê Şingalê bi taybet çi tiştî mese heger dike PDK ew jî çendin plansaziyê Tirkayî ne. Ew çi dike plansaziyê Tirka pêk tîne. Yanî plansaziyê Tirka çi bê PDK ji xwe re dike weke aleteke wî tiştî meselen pêk tîne. Yên çaxê ez bêjim mecliseka gel Meclisa Gel ya Xanesorê bête îstihdafkirin. Wê derê bêjin cihê meqerekî ped. Yanî ev li vir de çi tête xweyakirin? Tête xweyakirin heke îrada a milet nas nakin. Dixwazin mesel vî tiştî milê îlamî de vêşêrin. Vêşêrin heke îradeke li Şingalê heye. Vêşêrin heke meclis li Şingalê de hene. Vêşêrin heke mesel milet bûye ê xwe. Milet xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe. Milet bûye cihê çareseriyê ji çend pirsgirêkê heke hey çend himicka re yanî ê di milet re kariye mesela bibê vîna a milet. Dixwazin yanî van çend aliya himickî vê şêrin di bin xetaekî îlamî de şerê îlamî dine meşandin dibêjin jî yanî Ew meqerê pkk ye. Yanî van tiştê wisa yanî ez bêjim çayeke dibêjin û radigihînin jî bi sûreteke gelek ya şaş yanî heta meselen niha şerê heger çê jî dibe şerê qisfa teyarê û şerê ê miqabilî wê ê îlamî jî gelekî tehda wê heye el vê derê. Şerê ê îlamî heger dine meşandin sûreta Şingalê Ne bi şiklekî rast dine xweyakirin. Mînak meselen qinatê di me heyne, bijim qinatê çira. Qinatê çira, Roj News, qinatê Stêrk, her qinatekî ye ke ez bêjim heqîqetê ragihînê ji dinyayekê re. Ew însanê ez bêjim heke her çalakiyeka me heger çi jî dibe em dibihnin. Ê heke têne stihdafkirin jî ji qibelî meselen ev şerê ê dawî heger çalakiya dawî ya heger çêbûyî Sinûnê jî ji ber heke milet wê dexta geleka mezin çayê heke ez bêjim qespa teyarê heger çêbûyî miqabilî wê hikûmeta Iraqê jê re bêdeng ke rastî yanî hestiyariyê ciwana gelekî derketin û derketine pêş weke yanî ez bêjim Rexnekirina hikûmeta Iraqê yanî bi hestê ciwantiyê yanî ew rexne kirin. Ne bi hestekî siyasî, hestekî ciwanê yanî mesela êrîş li ser wan kir. Yanî çima hûn qebûl dikin, çima mesela ev dext li ser me tête kirin, çima hûn dengê xwe nakin. Yanî bi wê helwestê ciwana ew meş ew çalakî dijî wan kir. Lê hima wan çi kir miqabîl wê yekê? Tiştê ke wan kirî çon ê di ragihandinê istihdaf dikirin. Yanî dibêjim Rojnamevan Nisrîn Hisên ew çawa ez bêjim hate istihdafkirin. Yekî ciwana hate istihdafkirin. Yanî birîndar bûn di wê çalakiyê de. Çima ev tişt dikin? Dixwazin her dîm weke rastî nête xweyakirin. Her çalakiyeke hatiye meşandin de yanî çalakiyê dîtir jî de her car jî weke şerê Xanesorê jî çaxê heke şerê navbera PDK'ê jî çêbû yanî mesela şerê PDK'ê ê Xanesorê çêbûyê wî wextê jî rojnamevan Nûjiyan ez bêjim di wê derê de şehîd ket. Yanî rastî wisa nîn zexteka hewqasî mezin dixwazin milet hewqasî di bin zexteka mezin bikin heke heta rastî bi xwe jî dernekeve holê. Ew tişt yanî milet çaxê heke rêya rastiyê nas bike, rêya bir bi azadiyê ve nas bike milet bûye xwedî biryareka qewî. Xwedî îradeka geleka qewî. Ew îrada wan a qewî jî ne qesbê teyarê jî ne jî ez bêjim çi zehmetiyê heger tê re derbas jî bibin ew tişt yanî îrada wan naşkihê. Her jî îrada wan bêhtir qewî dibe. Her jî temasuka wan a îctimaî bêhtir jî qewî dibe. Em û tiştî wê hêviyê çavê her zarokê zarokekî jî bigire heta bi mezinekî em wê hêviyê çavê her yekî êzidî de em dibihnin û em jî weke rêveberî jî weke her yekî êzidî ê heke mesela xwe berpirsyar bibihne, welatparêz be, bixwazibe ke mesela weke milet azad bibin, weke welat azad bibin hestê me jî û. Belê ez bêjim heke em weke Meclisa Xweseriya Şingalê weke desta rêveber ev em berib dawiya sala 2021 diçin. Rastî jî yanî her sal sal bi sal bêhtir jî yanî weke rêxistin jî weke sazî û dezgehê heke di Şingalê jî de êd heyî. Çawa ez bêjim her sal weke ez bêjim me berfireh û xurt kir ew tişt wê berdewam jî bibe. Em ê derbasî sala xwe a 2022 jî bibin. Di vê salê jî de Plansaziya me ji wê salê re hî bêhtir em çawa karibin qeweta xwe ez bêjim bêhtir ez bêjim plansaziyê xwe proja xwe ya Meclisa Xweserî ya Şingalê em çawa bêhtir xurt bikin, em çawa bêhtir berfireh bikin, em çawa bêhtir karibin bibin Rêgir li beramberî van muameratê teker têne meşandin de çawa karibin mesel bersiva wan bidin. Yanî plansazî jî ez bijim bi wî şikilî ye û ev proja me ya heke heyî Meclisa Xweseriya Şingalê ez bijim tiştekî heke ne ji qanûnê dewletê qut e. Lê hema niha nêkî ez bijim siyade Iraqê nîne. Siyade Iraqê yanî wê ête no kirin. Bi hikûmeta no ya heke a Iraqê ya heke mesel bête şikilandin jî ew plansaziyê me wê hebin çawa mesel milê wê yê diplomasî çawa bêhtir danûstandin bi wê hikûmetê re bête kirin jî çawa karibin yanî vêk re vê meclisa Xweseriya Şingalê vê projeyê çawa bi hev re kar bikin. Weke qibelî hikûmeta îtîhadî weke heke destûrê Iraqê jî de heye heke her miletekî karê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe mecalisê xwe mehellî çê bike. Tişt proja me jî weke tiştekî ne ji destûrê Iraqê qut e. Lê hikûmeta Iraqê jî Ji her weke mesîhî ne weke her diyanetê dîtir jî de weke Tirkmaniya ne ê teke di Şingalê de her yekî re ez bêjim ev pêk aniye ew madde lê aliyê me Êzidiya de ev tişt nehate pêk anîn. Hîç ev tişt nehate pêk anîn lê ew hewldanên me jî wê hebin. Sala nû de hî bêtirê em karibin meselen vê projeyê bêhtir xurt bikin û vê projeyê bêtir karibin bi hikûmeta nû jî re bi danûstandinê re bin. Belê herê dawî jî mesela ez bêjim weke Rêveberiya Meclisa Xweseriya Şingal weke Desteya Rêveber yanî ji Bengawaziya me ew ji Neteweyên Yekbûyî re heke ev de'ma lojîstîk ya heke mesel dina Tirka û bi wê de'mê êrîşî ser Şingalê dike, karibê meselen rê bigirê li ber wê de'mê. Ji ber ew îtead û ew tiştên heke lazimî ji Tirkiya re ez bêjim ê heke mesela de'ma wan bike çi bi wê de'mê Tirkiya çi bi wê de'mê êrîşî ser Şingalê dike. Yanî ez bêjim ew yek sebeba heke ez bêjim destê ê Tirka gelekî xurt dike beramberî îvan êrîşe. Ev de'ma heke aliyê dewleta tête kirin ew tişt dike heke destê dewleta Tirk bêhtir xurt bibe. Û her wextên ke ez dibêjim ev êrîşê ê hewayî mesela dibêjim bête qedaxekirin yanî ê tirka bi taybet ser Iraq.